Li bajarê Dirayê hate diyarkirin guhêzên rejîmê li derdora bajarokê Busra'l-Herîr tirimbêlek li hawarçûnê bi mûşekekê armanc kirin û di encamê de çar endamên tîma berevaniya sivîlî jiyana xwecdest dan û hejmareke din jî birîndar bûn. Li Bakurê Hemayê jî firokên rejîmê bi birmîlên teqînir avahiyeke penaberan li bajarê Latamnê topbaran kirin û ji aliyê xwe ve tîma berevaniya sivîlî diyar kir go bi sedema heman topbaranê heft welatî ji malbateke jiyana xwecdest dan û hejmareke din jî birîndar bûn. De heman demê de firokên rejîmê bajarê Keferzêta bi mûşekan armanc kirin bêgo agahî derbarê ziyanên canî û madî werin diyar kirin. Her li ser derbarê rewşa meydanî li Sûriyê li rojhilatî Şamê hat ragihandin ku pevçûnên tund di navbera berên leşgerî û hêzên rejîmê de rûdane û di encamê de berên leşgerî hejmarek ji xal û bargehên rejîmê li taxa Tişrîn û Qabûnê jî kontrol kirine. Heroha nûçekhanê Orient News diyar kir go berên leşgerî çar tangên rejîmê di çend demjimêrên bûrî de têkşikandine. Têzanîn go di heyama çend rojên bûrî de rejîm û milîşiyên xwe hewildan li her du taxên Qabûn û Tişrîn bi piştgiriya firokeyên xwe pêş kevin û di encamê de hejmarek ji sivîlan bûna qurbanî û ziyanên madî gihandin avahiyên welatiyan.